بسم الله الرحمن الرحيم. Ez û çiya beşa yekem. Çiyayên welat yar û hevalên min ên herî biwefane. Bê wan bêhna min dernakeve. Her tim dixwazim herim ser çiyayan lê carna nabe qismet. Lewra germ, serma, baran, wezîfeya min e fermî, karên rojane û hinek sebebên din dibin manî ku ez çend rojan carek herim ba hevalên xwe. Bu wan re hesbîhal bikim. Îro rojeka gelek xweş bû. Ne serma ne jî germ bû. Dilê min jî teng bibû. Piştî nîvro min ji nişka ve qerar da ku herim qoqê çiyayê Qirqeyfê. Qirqeyf çiyayê Eyndarê ye û çiyayê herî bilind e. Eyndar jî girêdayê Misirca Sêrtê ye. Ji Misircê heya gund bi erebê çûm. Min ereba xwe nêzîkê kaniya gund sekinand û bi piyan ketim rê. Li vir ku behsa kaniya Eyndarê nekim, dilêm rihet nabe. Kanî li başûrê gund dikeve. Li ser kaniyê hem ji bo zilaman hem jî ji bo pîrekan cî hatiye avakirin. Li her du ciyan jî hewz hatiye çêkirin, ciyê rûniştinê jî gelek xweş e. Kanî bi qudreta Xwedê dibin latekî mezin de derdikeve. Derdora kaniyê jî tev şînahî ye. Gundî zav caran tên ser kaniyê. Karên xwe dikin. Bêhna xwe ve din, çay ve dixwin û sohbet dikin. Zarok xwelhewzê didin. Bajarî jî tên ji xwe re ava xwarinê dibin. Bi saya vê avê gund biye wek bihuşt. Ji xwe av rehmet û bereket e. Xweşî û aramî ye û mucizeya qudreta Xwedê ye. Piştî min dêhna xwe da avê, ava kaniyê û min wek feqîyê teyran jê re got: Ey av û af, ey av û af, ma tu bi işq û muhbetî, mewc pêlan tavey belaf, bêsekin û bêrehetî. Bêrehet û bêsekineyî yan aşiqê baxê xwe yî, yan şüphetê qelbê me yî. Ji işqa kê nataptî? Ji işqa kê her tê û têy, heta kengê tê her bê û bêy. Bo min bibêj heyranê kê? Da ez bizanim qissetê. Da bizanbim vê surrê, ji hindikê heta purrê, ji meعنaya vê gurgurê, ji kê re dikî vê taetê? Taet dikî bê pa û dev, çendî dikî çûna li hev, dengê te tê bi roj û şev, zikrê dikî bi haletê. Şevan û rojan bêxewî, ji muhbeta kê titewî? Avê got: Ey mirovê gunehkar, tövbe bike hezar car. Qet hêvî neke ji min cewab, lewra tu nefeqî ku sirê xwe ji te re vekim û ji te re bibim heval. Lê madem te navê feqî anî ziman, bi xatirê wî ez ê ji te re bibêjim çend kelam. Bê min nabe jiyan, ciyê min heye li ser seran. Xwedê bi min çêkir hemû candar û ajalan. Bi min şîn dibe deşt, çiya û bostan. Xwedê dibarîne berf û baran, bi vê awayê Xwedê min xistiye wesîla hemû rizqan. Bi min e paqijiya beden û can, vexwin ji min qena sihet bibîne can. Nebî hûn şirk ji Xwedê re çêkin û çêbûna min heml bikin bal sebeban. Lewra hemû sebeb bê me jî bêhêz û bêmerhemetin. Ger hûn ji bo ni'metê ku Xwedê bi wesîla min şandiye şikir bikin û îsraf nekin, dê Xwedê nesîbê we bike ava kewserê li cînan. Ez nikarim zêde dirêj bikim ji bo zîrekan bes e ewqas beyan. Nema ji te re zeman, oxira te ya xêrê be here çiya heman. Hikmet û îbret zafin dirê de û li wan deran, ji bo xwendekarên xwe jî bibêje ji teref min hezar selam. Şîreta min li wan ew e ku pênc wext bi min destmêj bigirin û neborînin li mêja xwe tû zeman. Paqijiya beden bi min e, ya dil jî bi çoyîna huzûra Xwedê ye, yanî bilmêjê ye. Mij avê re got: Tu her hebî ava zelal, bê te jiyan muhal û bê te îbadet jî betal. Vêga bi xatirê te Xwedê nede te tu car zewal. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.